bi Ramazanê kur û gelek kes dixwazin rojiyê bigirin. Lê hinek ji ber nexweşiyên xwe nikarin bigirin. Gelo nexweşiyên diyabet, tansiyon, dil û kanserê dikarin rojiyê bigirin. Me ev hemû nexweşiyên kronîk ji doktorê dahiliyê doçent doktor Eşref Araç pirsîn. Li gorî lêkolînan rojiyê hem ji bo bedenê hem jî ji bo rihê însanan baş e û gelek faydeyên wê hene. Lê kesên ku nexweşiyên wan yên kronîk hene divê baldar bin, lewra dibe ku rojî ji bo wan nebaş be. Bo numune lazim e nexweşiyên tîpyekê yên diyabetê rojiyê negirin, lewra ew her roj çend heb derzên însulînê li xwe dixin. Her wisa nexweşên şekiriyên ku heban vedixwin jî divê dibin kontrola dixtoran da rojiyê bigirin. Yani rojê çar cara derzî xwe dixin, însulîn xwe dixin, ew wana nikare rojî bikirin. Ew yani artık çikavêtini, fetwavêtini başka. Tîp duda eger nû be heb doxu ew kare rojî bikire. Lê kare rojî bikire ne kare be bira rojî jî bikire ji bo wê baş e. Ama tîp dudo jî eger ser wê pir derbas bû ew jî derzî naxwe dikir. Eger derzî xwe kin ew jî nikare rojî bikire. Doktorê daxiliyê doçent doktor Eşref Araç dibêje, nexweşên tansiyon û dil bes dikarin bi hin şert û mercan rojiyê bigirin. Eger sê heb zêdetir tansiyon ilacê wê hebe ew gerek rojî nekire. Lê yekî rojê carkî ya da rojî du cara hebê tansiyona dixwe ew karibe bigire. Qalb eger anjiyo bibû û stent taxmiş kirine ew roja sala ewil nikare rojî bikire. Sala duyemîn û dawê kare rojî bikirin. Bi spor dibêjin ji bo nexweşên wekî pençeşêr û diyalîzê yên ku tedawî dibin jî girtina rojiyê nebaş e. Yani kanser û diyalîzê gerek rojî nekirin zaten. Çünkü zaten diyalîz heftê sê cara dikeve diyalîzê makine dikire didin o xwîna wê derin makîneyê cardin wicda zaten ji bo wan nebaşe jî ji bo wan gerek jî tune zaten fetwa wan jî hene îzna wan jî heye. Her wa bi spor dibêjin nexweşên ku nexweşiyên wan yên kronîk hene û dikarin rojiyê bigirin jî divê teqes rabin paşî vê û divê di her du danan da jî têra xwe avê vexwin.